Her wisa Xwedê Teala Ezze we Cel di ayeteke dî de dibêjtin, Welew وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Xwedê Teala dibêjtin ku Rebbil Alemîn mîsalek îna yanî mana bo hewe ya gundekî ev gunde xelkê wê yê êmin bû yê murtah bû rizqê wan ji hemî erda bû dihat û halê wan yê xweş bû yê berfireh bû bereket di rizqê wan de hebû belê ew şîna şukra nîmetê di Xwedê Teala bikin li ser xwe îman û baweriyê bi Xwedê Teala bîn û evan nîmetê di Xwedê ji bîr nekin ewan e dest havête guneha û bêemriya Xwedê Teala û şukra nîmetê di Xwedê Teala nekirin bi sebebê evê çenda he Xwedê Teala şîna têratiyê birs dayê û şîna êmnahiyê tirs dayê bi sebebê evê emelê wan yê xirab. Yanî mana bi sebebê guneha yanî bi sebebê bêemriya Xwedê Teala ev nexweşiya bi wan e peyda bûn, tirs û birs. Û ev ew tişt in ew ê ku gelek însan pê dikevine tengaviyê û nexweşiyeke mezin de. Her miletek û her qewmekê tirs navbeyna wan de peyda bû û her wisa birs navbeyna wan de peyda bû, ev e evî qewmê he an vî mujtemî'e he çi xweşiya xwe nabîtin û serferaz nabin heta careka dî ew nezivrine rêka Xwedê Teala.